Jingeha navdarya bajarê Wanê ku stran û kilamên Kurdî xemilandiye, niha bi qirêjbûnê ve rûbirûmaye. Behra Wanê, çem û rûbarên wî bajarî her diçe qirêjtir dibe. Komala Jingeha Wanê Çevder û Platforma Jingeha Tirkiyê bi mebesta pêncê Hezîranê Roja Jingehê ya Cîhanê xwast li bajarokê Erdîşa Wanê hin çavdêriyan bike û li ser qirêjbûna jingehê raporekê amade bike û bi dezgehên ragihandinê ra parve bike. Li ew ji aliyên hêzên ewlekariyê ve hatin astengkirin. Hêzên ewlekariyê sedema destûrnedayîna çalakiyê biryara walîtiya Wanê ku ev 5 salin xwepêşandan û daxuyaniya qedexe dike nîşan da. Ji ber wê Çevderê jî li avahiya komala xwe preskonferansek saz kir. Aslanga ku hatiye dananên jî pêşeme da zaten ew bû ku em nebînin û em nîşa çapemeniyê nedin. Ji bona hindê net bi tinê Emniyet Müdürlüğü veya em bêjin jandarmê ev tedbîre standibû, ew tedbîr bi destê waliyê Wanê hatibû standinê. Dema endamên Çevderê li ser çemê erdişê çavderiyên xwe dikirin hat dîtin ku koça masiyên Wanê îsal zû qediya ye. Aslan wek sedema vê rewşê çêkirina bendavan, kêmbûna avê û qirêjbûna çeman nîşan da. Ew îklîma hatiye guhorinî bi destê insana tête guhorinî. Ew çem û robarê ku hesil ser têne çêkirin. Ew xwezaya ku bi rojana tête tahrîb kirin. Ew jî îklîma vê welatê guhorîtin. Çemê wê av pêda nayêtin. Ew ava têtin jî bi jahriya zehra yani hem lağım tête nav hem jî gele yek qirêje neparzandin tête dadkefte nava Behra Wanê da. Aslan herî dawî bangewaziya rûnişvanên Wanê kir û got ku jingeha bajarê xwe û welatê xwe biparêzin. Gelê Wanê xwecihiyê vê welatî ye. Li vê welatê dijîtin hem bayê wê hem ava wê hem xwezaya wê hem ihtiyaca vê welatê pê heye. Li welatê xwe xwedan derbikevîtin. Ev jî bangewaziya min e sedê sed cihê ku gel lê bijîtin bête tahrîbkirin ew gel gerek li xwezaya xwe xwedan derbikevîtin. Hêja bîrxistinê ku netewiyên Yekgirtî di sala 1972 da li paytexta İsveçê pêncê Hezîranê wek Roja Jingeha Cîhanê qebûl kiriye û her sal di vê rojê da ji bo balkîşandina ser parastina jingehê çalakî tên li darxistin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.